Balyozê Emerîkiyê berê li Sûriyê şîretekî li opozisyona Sûriyê dike û dibêje tu kes li Washington tune ye amade ye şerê navdewletiyê siyem ji ber Sûriyê durist bike. Di raportekî de ku Rojnameya Şerqil Ewsat roja duşemê 29 meha heftan belav kiriye, dibêje li gorî zanyariyên wî gelek Sûrî hene pêşbîniya destwerdana artêşa Emerîkî ji bo rawestandina şer û binpêkirinên li Idlibê ji aliyê rejimê ve rû didin tekez dike. Ku Emerîka destwerdanê di rawestandina topbaran û bombebarankirina Idlibê de nake. Di vî derbarî de Ford amaje kir destwerdana li dijî welatekî din pêwîstiya wê bi erêkirina Encûmena Ewlekariya Navdewletî heye. Eger ne ji bo bersivekî yekser li dijî hêzên Emerîkî be û ew her du merc tune ne ji ber ku rejima Sûriyê êrişî hêzên Emerîkî li Sûriyê nekiriye. û Encûmena Ewlekariya Navdewletî wê biryarê dernaxîne. Ji ber Rûsya û Çîn dê mafê vîto li dijî wê bikarbînin û rawestînin. Serbarî ku Rûsya û Emerîka esmanê Rojhilat û Rojavayê Cemê Feratê li xwe dabeşkirine û eger balafirên Emerîka li ser esmanên Idlibê bifirin, dê egeriya şerekî rasteqîne navbera Rûsya û Emerîka de hebe. Lewma tu kes li Emerîka tune ye dixwaze şerekî cîhanî siyem bi sedema Sûriyê durist bibe. Ford got jî ku kese nizane ta çi demî dê devera dijfirîniya Emerîkî li Rojhilatê Feratê her wiha peywendiya taybet ku Washington û çekdarên qesed bi hev kiriye dide wê bimîne. Lê li gorî esmûna wî bêguman dê bi dawî were.